سەرۆک هەرێما کوردستان لەگەڵ سکرتێرێ گشتیە نەتەوێن یەکگرتی داوین پێشاتەیەن دەڤەرێ و ڕەوشە پەنابەرین ڕۆژاوای کوردستانێن لە هەرێما کوردستانê dimînên گوتوبێژکر دê çarçoveya beşdariyê di korbendê aboriyê cîhanî li Davos'a Swîsra Nêçîrvan Barzanî serokê Herêma Kurdistanê û Antonio Guterres emîndarê giştiyê netewên yekgirtî civiyan dê civînê de dawîn pêşhateyên navçeyê û xwenîşandanên Iraqê hatine gotûbêjkirin. Herwiha dê civînê de her du aliyan tekezîr ser hêminkirina aloziyan û rola netewên yekgirtî di hêminkirina rewşê dekirin. Tekazî li ser berdewamiya hemahengiyê navbera netewên yekgirtî û dezgehên Herêma Kurdistanê de hate kirin. Weke hate aragihandin dê civînê de rewşa derbiderên Iraqê û penaberên Rojavayê Kurdistanên li Herêma Kurdistanê dimînin hate gotûbêjkirin. Tekazî li ser berdewamiya pêşkêşkirina alîkariyan bo derbiderên Iraqê û penaberên Rojavayê Kurdistanê jî hate kirin. Ji dema têkçûna rewşa Sûriyê bi giştî ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî bi sedan hezar Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo dabînkirina debara jiyanê rû li Herêma Kurdistanê kirin û li ejmareyê kamp li her sê parêzgehên Herêma Kurdistanê hatine bicîkirin. Li gorî dawîn amar di dema niha de bêhtir ji 200,000 penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê hene. Di dema dawî de jî di encama êrişa Tirkiye bo ser Rojavayê Kurdistanê bêhtir ji 20,000 penaberên Rojavayê Kurdistanê rû li Herêma Kurdistanê kirin. Hîna proseya penaberiyê bo Herêma Kurdistanê berdewam e.